Dindê kenar. Carekê ji cara silav bo hemî guhdara. Dibêjin li gundekê biçîkê Kurdistanê maleka geleka geleka biçîk li dangê gundî hebû. Li layê gundî. Xanîkekê biçîkê bi axê çêkirî sopeka dara tê de bû. Jinek û mêrekê di genc di wêrê de dijîn aşiqê tevdû bûn. Nû zewac kiribû. Wextê ku mêrik çû dara, çû çiyay, çû karê derve biketin, jinê li malê xwarin çêdikir li hîvya wî bû heta bê teve. Rojekê ji roja rengê wê zer bû, gêj bû. Cîrana wê hat dev gotê te xêr e? Got ez nizanim min çi ye, dilê min radibît û ez ya gêj im. Gotê pîroz bît, wesa diyar e ku tu ya bi hemle yî. Anku tu Dugiyan î, dê te zarokek hebît. Keyfa wê gelek hat, dema mêrê wê hate mal mizgînî dayê ku ev ê dê zarokek hebît. Û gelek jinikê teynt wasan in hemî ne lê ve gelek in, mehbîrana dibin. Mehbîran çi ne? Wextê nî hemle dikevin, gêj dibin, dilê wan radibît, dilê wan şindek tişta reş dibît û dilê wan çîte gelek tişta. Ew jinka cîrana jî got bû mêrê wê, gotê ka pisyara jina xwe bike bêje ka dilê wê çîte, çi bû peyda ke. Ewî pirsyar jê kir, gotê dilê min çi te hinar e. Bihar bû, wextê hinara nebû. Hinar payîza çêdibin. Lê belê geriya gund gund, mal mal heta ku tilû vê hinara dîtî bi malekê ve. Gotê van hinara bidene min ez dê bo jina xwe bim. Wextê hinar çêdikirin û didane jina xwe. Jina wî hindî gotê tu jî gel min bixwe gotê na, ma tu dê xwî. Jina wî gele hez jê dikir ji ber hindê mêrikî gotê eger me kiçek bû em dê navê yekê nedin dik hinar. Kiçeka geleka ciwan bû, geleka nazik bû. Navê yekê re din dik hinar. Bes hêşta kiçik geleka biçîk bû wextê dayika wê nexweş bû û mir. Ji ber hindê bavê wê mecbûr bû jineka dî îna da kiça wê jî xwedan ket da ew jî biçê derve şûl ketin. Karê xwe biket. Jin hat malê û ya xirab bû û kiçek bû, kiça wê li gel dindik hinarê mezin bû. Gelek ciyawazî dêxiste navbeyna kiça xwe ku navê kiça xwe kire Sora Çavşîn. Ji ber ku ya ciwan bû, ya sor sora bû ya çavşîn bû. Navê jî kire Sora Çavşîn. Û digel dindik hinara ciwan ya nazik. Her du xîşkê êk bûn pêk ve mezin bûn lê belê gelek jin baba wê ciyawazî dêxiste navbeyna wê û xwîşka wê. Navê dindik hinarê û Sora Çavşîn. Hemî cara şûlê malê hemî bi dindik hinarê dida kirin. Dindik hinarê jî dil nedihêla bêjte bavê xwe. Bavê wê da hête mal yê westiyaye. Nediviya aciz ket. Hema diçû bû çêla xwe dikire girî. Çêlek hebû navê wê çêla Zerik bû. Ya zer bû. Hemî dema serê xwe bi serê wê vetina bû wê diaxift. Pa çêle neaxivî. Dindik hinarê dilê xwe bi wê derêş dikir bû bavê xwe nedigot. Ku jinbabayê çenda bû xirab e. Wextê jin jinbabayê pê hesa ku ev e dindik hinar çîtin pişta xanî û çîte gûvê ve û li pişta gûvê jî gûv cihê heywana ye. Cihê giyanewera ye. Mala we ye. Wextê çût gûvê ve û digel çêlê diaxift bûçî jinbabayê pê nehesît. Jinbabayê wê gote babê wê bes e çêla me ya pîr bûye û êdî şîrî nadet û zaroka naçêket û demê wê hatî ku em ser jê keyin û em bi xwe bikeyne qelî. Hindî gotê ne emanê em pêdivî ne hevala dindik hinarê ye gotî ne ne hevalî nî nîne çêl bû ser jêkirinê lazim em ser jê keyin. Wextê ku dindik hinar çû û kiregirî û serê xwe bi serê çêlê vena û gele kiregirî, gele gele kiregirî, çêl hate ziman û axift. Gotê dindik hinar neke girî, ez dê her mirim. Û ew dê min ke neqelî lê tûbe bike goştê min nexwe. Wextê tu goştê min nexwî hestîkê min veşêre. Bibe nav şikeftekê, çiyayekê, li erdekî veşêre. Dê rojekê hewce biyê. Wesa çêbû ku dindik hinarê hestîkê çêla xwe veşartin û qeliya wê jî nexwar û goştê wê jî nexwar. Rojekê ji roja govendeka geleka mezin bû wekî seyranekê wekî newrûzekê li danga gundiya mezin gelek gundê dî jî dihatin. Kurê mîrî jî dahête wêrê. Jinbava dindik hinarê gotê tu nehê, tu pê nevêt bihêy. Hema ez û keça xwe dê çîn. Tu diviya va hemî karê malê bikey. Van cila hemiya bişû û îna himbana geleka tijî ya genimî rişte wêrê gotê vê paqij ke hemiyê. Piştî hîngê hinde nîsk û hindek maş kirine navik gotê evana jî hemiya jêk bigire. Heta em têneve vî şûrî hemiyê bike. Ew jî bi rûndikê dixwe ve rînçte xarê û dest bi vê karê malê biket. Wextê jin baba wê karê xwe kir û gel kiça xwe û çûn çûne govendê, çûne ahengê, ahenga mezin ya denga gundî. Hemî heywanêt û giyanewerêt wî gundî hatine harîkariya dindê kenarê û hemî bi ziman ketin û axiftin. Riha Çilazerîk axift û gotî, Dindik Hinar! Tu ebed aciz nebe, qet û qet aciz nebe, ev mirîşk û dîkilê di gundî hemî dê bo te bijartinê ken, dexlî paqij ken û nîsk û maşa jî jêk girin û gelekê diyê teyên dihên harî te balavê ken û tu aciz nebe tu tê şûlê xwe key û piştî hingê hera wî cihê ê ku te hestî ket min lê veşartîn û li wê dirê karê te yê dirist e karê xwe bike û here nav ahengê. Gelek keyfa wê hat, hemî heywana harî kir, wan giyanewere hemiya harî wê kir, şûlê wê xilas bû, mala wê paqij bû. Balava xwe kir, serê xwe şîşt, pirça wê a dirêj a can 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 kete erdî hindiya dirêj bû. Pirça xwe şe kir, çû wisa berê xwe detê. Berê xwe detê ew hestîkê çêla zerîk hemî yê di wê bûyne zêr, qawîşên zêrî, pêlava zêrî û kirasekê gelekê ciwan ku bikete ber xwe. Wow! Karê xwe kir û gihişte ahengê. Wextê nav rêza ahengê çavê mîrî vêket. Kurê mîrî çav vê dikevin dilê wî dikevî tê. Û bi wow ev ji kî ye ew ew kiça hinda can nav govendê û destê xelkê girtiye û govendê diketin. Ev çi ye? Lê belê dengê hate di guhê wê de dengê çêla zerî gotê lazim e tu berî rojavabûnê bigehiye mal. Eger ne ev weke sihrekê hemî dê betal bît. Ew ê cîha geşxwane bi hosa berê xwe dê ku roj nêzîk e, bazî û de derecikêt mezin hate xarê pêlaveka wê ji pêy bû kete ser derecê û bazî hate mal heta ku cilkêt wê dî hatî neve ber careka dî cilkêt dî hemî weke sihrekê betal bû. Piştî hîngê Ew pêlav ma wek xwe xirab nebû, dema kurê mîrî dîv de hatî, berê xwe de tê ku pêlaveka li wêrê û ew xwe li wêrê nîne. Ew pêlav bir gundî û gele gundê dî û kire pê hemî kiçka, hemî kiça. Îna mala wan jî ew jî ya mijîl bû karê malê dikê, cilkê diryayî di ber bûn, ya feqîr bû gelek dindik hinar ya hejar bû. Hindî hatê ku bikete pê kiça xwe jin baba wê, hindî hatê neçû pê kiça wê. Ew pêlave neçû pê kesê, qayde nebûbû kesê. Û mabeynekê hosa çavê kurê mîrî bi xwe jî li ser hespê xwe digeriya li gel kes û karên xwe û xizmetkarên xwe, berê xwe de tê ku dê wê keçikê bînît an ne. Hosa çavê wî bi çavê wê ket, şik bir ku ev e ew e. Bû aşiqê wê, gotê ka were, navê te çi ye? Got navê min Nikinar e. Got ka ve pêlavê bike pê xwe. Pêlav kire pê xwe û derket bi qayda wê û ji ber hindê ewî Dindikinar bi xwe bir û govend gêra û ji heyaneka geleka mezin kir û ew gundî hemî gazî kirin. Ez jî hatime mala xwe.